Belê temaşevanên hêja ev atmosfera ku li Tirkiye durist bûye egera êrîşeke bejahî jî li ser Rojavayê Kurdistanê û sekna opozisyona Tirkiyê jî di vê derbarê de çi ye? Em derbasî Qersa Bakurê Kurdistanê dibin parlamenterê berê siyasetmedar Mahmûd Alinak mêvanê min e. Silav û rêz kekê Mahmûd. Kek Mahmûd niha atmosferek li Tirkiyê dirust bûye. Operasyonek bejahî li hemberê Rojavayê Kurdistanê pêk were. Ji aliyê opozisyonê ve jî bêdengiyek heye hemberê vê yekê. Kekê Mahmûd nirxandina te li ser vê yekê bigirim kerem ke. Birayê min delal êvar baş. Dîroka Kurdistanê de ku kifş e ew mesela mesela pirsgirika Kurdistanê kuştinê ve bombe baranê ve qetlîamê ve çareser nabe. Dîrok vêya nîşanî me dide. A em zanin ku siyaseta Tirkiyeyê siyasetek nîjanperest e, siyaseteke qirêj e. Kifş e ku eva siyaseta hemberê Kurda zulm e û qatlîam e, destegê didine dewletê. Eva muhalefeta Tirkiyeyê terefdarê dewletê ye, kirê dewletê jî holê de ye. Yani kirê dewletê jî kifş e, belye derketiye holê û dewlet naxwaze ku pirsgirika Kurdistanê çareser bike. Vê demê de issa tê dîtinê ku gelek sivîl jî hatine kuştinê. A muhalefet vê îro bêdengî gelek zêde ye. Yanê muhalefeta dinyayê, muhalefeta vê derê gere rawe pê û hemberî vê vî êrişa bêqanûn, bêhiqûq û bêînsan çi destê wana bên bikin, kerem kin. Kekê Mehmûd wekî ku te kerem kirî nuha di rewşa navxweyî de li Tirkiye ev rastî. Lê di asta navneteweyî de rewşek din heye yanê Washington, Moskow, Parîs, Berlîn yanê ev welat hemî Yekîtiya Ewropayê dilgiraniyê xwe li ser operasyonên Tirkiye tîne ziman heta ne operasyona bejahî dibêjin ev operasyonên azmanî jî Divê werin rawestandin ji bo ku aloziyê li herêmê dirust dikin, aloziyê berferehtir dikin. Di vê derbarê de ger dîtina te bigirim. Ya di vê derbarê de gotina min ew e ku birayê min ê delal ew dewletê ku te navê wana dan, Ewana ewana ku destûr neda dewleta Tirkiyeyê, ez bawer nakim ku dewleta Tirkiyeyê eva êrişe bikira. Ez Amerîkayê jî, Rûsyayê jî, Ewropayê jî vê dereqê de samîmî nawînim. Yani bombe bombe em bombe ku ser Kurdistanê de direşînin bombe kê ne? Bombe Ewropayê ne, bombe Amerîkayê ne. Yani pirsa Kurd, pirsa Kurd ev dewletana ku hemberî dewleta Tirk derketana ez bawer nakim ku dewleta Tirk cesaret hilda û Erdê Kurdistanê, axa Kurdistanê de bombe baran bikin. Belê. Kek Mehmûd niha Serokomarê Tirkiye dibêje her wiha daxuyaniyên serkirdeyên wana dibêjin ku li hemberî me metirsî heye, gef li hemberî me heye. Ji ber wê yekê ji bo xweparastina xwe di çerçeveya qanûna Neteweyên Yekgirtî madda 51 de. Ji bo xweparastinê em vê yekê dikin. Lê hem Şam hem jî Bexda li dijî vê yekê daxuyanî dan got em naxwazin hûn werin bikevin nav xaka me de heta êrîşî xaka me bikin. Nirxandina te di wê derbarê de bigirim kekê Mehmûd. Birayê min delal pirsa ku tê gotinê vir derew e. Yani em dinya gi temaşe dike, dinya gi zane ku PKK ewna dibêjin ku em sînorê xwe diparêzin. Ê PKK wan sînore de cê ku ewna dibêjin, cê ku ane êriş kirine PKK xebateke PKK tune. Yani PKK heta nika em bêjin sînorê de têkeve hundir, em bêjin sînorê sînorê Tirkiyeyê de çalakiyê çêbike, tekoşînê çêbike yan jî kuştina bike tiştekî haya tune. Ew ya mane ye, mane dîro dîroka vana qirêj e, dîroka vana nijadperest ye. Ew vana mana digirin. Yani xêncî mana tişte tune, yani pirsa kin ew e ku Dinya jî zane, em jî zanin pkk herha hereketekî pkk li sînora tune. Yani eva gotina min ew e ku ewana mane digirin. Wekî dinê yani dijmintaya vana eslinde axa Kurdistanê ye, miletê Kurdistanê ye, PKK jî wan re mane ye. Yani PKK nînga yekî yek şekilê jî bizane. Ez ez çi bêjim pirsê zêde nekim me ew dît referanduma Başûra Kurdistanê de me dît ku vana çi kir. Dijmintaya vana dijmintaya Kurdistanê ye, dijmintaya miletê Kurdistanê ye. Yani PKK van re bahane ye, mane ye ez bêjim. Belê spasiya te dikim siyasetmedar parlamenterê berê Mahmut Alınak ji Qersê li gel me bû.